Anha jî rastî berî konferansa giştî jî li bê li darxistin 23 yê mehê konferansa jinê Rojava tê li darxistin ê Kurd. Di wir de jî konferansek giştî bi tevlîbûna jinên nav 23 mehê 23 meha Adarê konferansa netewî a jinê Kurdî di Rojava de tê li darxistin. Dîsa jî jin ku wê pêşengtiyê dike. Yanî jin rastî belkî di taybetmendiyên jin de di şêwazê yî ku tê de difikire bêtir yanî dikare aşîtiyê, îtîfaqê çêbike. Ji ber vê carek din îro jin pêşengtiyê dikin. Çawa ku pêşengtiya Konferansê Netewî ê Kurdistanî dike îro carek di 23 mehê Konferansa Netewî a Jin tê lidarxistin. Bi taybet jî îro jina Kurd rastî ku di cîhanê de hemî bi têkoşîna xwe, bi berxwedana xwe, bi îradeya xwe, Bi şoreşa ya ku îro rastî li vir çêkirî bûyî hêvî ji bo hemû jinên cîhanê. Îro bûyî hêvî ji bo jinên Rojhilata Navîn, ji bo jinên yanî pêşengtî kir, him pêşengtiya şoreşê kir, him pêşengtiya şerê li dijî DAIŞ kir, him pêşengtiya avakirina rêveberiya xweser kir. Yanî jin xwedî wê hêz û misyonê ku dikare pêşengtiyê bike, îtîfaqê çêke, yekîtiyê çêke, aşîtiyê jî çêke. Destên we sax bin bêguman hûn her tim pêşeng in. Te behsa xalekî gelek girîng kir 23 vê mehê ew ê konferansa jinên Rojavayê Kurdistanê were darxistin. Herî zêde di wê konferansê de ew ê fokusa we terkîza we li ser çi be? Yanî Ajendayeke çawa hûn ê bidin pêşiya xwe? Rastî ew jî di wê konferansê de belgek hatiye hazirkirin ew belge jî wek jinê Kurd yanî di xalên giştî de prensîbên giştî de wê xwedî erk û misyon û mewqifên çawa bin. Yanî ji ber wê jî ew jî gelek xalên sereke wek mebdeên me wek jinên Kurd meselen ez bêjim îro sîstema hevserokatî jina Kurd pêşengtiya wê kir. Ev wek mebdeekî, prensîpkî gerek bê parastin, gerek em ji bo wê têkoşîn bikin. Her wiha beşdarbûna jin di di konferansê giştî de, di diyaloga de, danûstandina de, Tîfaqa de îro em bêjin YPJ wek hêzek di dinyayê de hemî jî xwedî nasname ye wek hêza parastina jin.